Erdogan û Kiliçdaroglu ji bo textê serokatiyê xwe li hev radikişînin û Kurd xwediyê hêza qederê ne. Hilbijartinên serokkomarî û parlamentoyê yên Tirkiyeyê welat li qiraxa deryayekê radiwestînin. Di wextekê de ku encamên ankêtan ne li gorî dilê AKP'ê ne, opozisyona Tirkiyeyê bi serkêşiya CHP'ê xwe li dor maseya şeş partiyan dipêçe. Şopîner dibêjin ku ev hilbijartin bo Erdogan çarenûsî ne, çimkî windakirina wan dê rê li ber gelek dosyayan veke û ne dûr e were darizandin. Lewra niha partiyên biçûk tev li hevpeymana xwe dike. Qene di gera yekem a hilbijartinan de rêjeya 50% derbas bike. Her wiha ji bo senaryoya hilbijartinên xwecihî dubare nebe, AKP'ê dozek li dij HDP'ê vekiriye û dibe sedem ku beşdarî van hilbijartinan nebe. Cenga mezin ji bo parlamentoyê ye. Roja duşema borî hemû partî û hevpeymanan lîsteyên xwe pêşkêşî Desteya Bilind a Hilbijartinan YSK kirin. Li gor şopîneran şerê herî mezin di van hilbijartinan de bi destxistina hejmareke zêde ya kursiyan di hundirê parlamentoya Tirkiyeyê de ye. Çimkî çav li rê ye ku sîstema yekkesî ku Erdogan ji sala 2018an ve sepandiye bi dawî bibe û parlamento rista xwe bilîze. Nivîskarê Ermen Serkîs Qesarciyan dibêje ku AKP kesayetên bi guman ji namzetiya parlamentoyê difirîne û wezîr kursiyan digirin. AKP'ê li jêr navê ku deriyên wê vekirîne 60% guhartin di lîsteyên xwe de çêkiriye û kesayetên ku navê wan bi dizî û gendeliyê lewitiye dide aliyekî. Lê belê balkêş e ku navên 15 wezîran di lîsteya xwe de bi cih kirine. Li hêleka din Kurd dê bi navê Partiya Çep a Kesk YSP beşdar bibin. Çimkî ne dûr e ku doza girtina HDP'ê bi serî bibe û ji vê pêvajoyê bêpar bimîne. YSP'ê biryar daye ku dê di nava parlamentoyê de nûênertiya rêya sêyem bike û wekî stratejî li pêş xwe daniye. Eger Kiliçdaroglu zora Erdogan bibe, wê çi biqewime? Saziya Carnegie ya Aştiya Navdewletî dibêje ku eger berbijêrê opozisyonê bi ser bikeve, dê Enqera pêwendiyên xwe bi NATOyê re bihêz bike. Lê belê wê nakokiyên li bara Sûriyeyê bi dawî nebin. Li gor wê wê Kiliçdaroglu pêwendiyên xwe bi Şamê re baş bike û dê ev jî hevpeymana li dij DAIŞ'ê qels bike. Her wiha dê vekişandina hêzên Tirk ji nava axa Sûriyeyê bibe mercekî lihevkirinê. Di heman çarçoveyê de binketina Erdogan dê derî li şerekî navxweyî veke û welat ser û binî hev bibe. Îro roj çav li ser gelê Kurd in, bi dengê wan serokê Tirkiyeyê diyar dibe û kevirê guhertina mêzînê di kefa destê wan de ye.